Dem baş xwendekarên hêja, hûn çawa ne hêvî dikim hûn baş bin. Dîsa em di xelekeke nû bo re ne ji xelekên bernameya dibistana malê. Xwendekarên pola yazdan amadehî dido. Em dîsa kê bo re ne di waneyên ziman de. Ji xwe me beşek bi dawî kiribû. Ew beşê hanê em tê de me behsa dîroka ziman û giringiya wî bi giştî kir ji bo mirov û mirovahiyê. Her wiha em hatin ser zimanê kurdî jî dîroka wî, giringiya wî ji bo me wek kurd, zaravayên wî, li ku tê axaftin, tîpên ku me pê nivîsîn. Yanî bi rengekî lezgîn em li ser dîroka wî zimanê jî axivîn. Ji ber ku ji rêzimanê giringtir ji bo me giring e ku em nas bikin dîroka wî zimanî. Ji ber çi? Ji ber dîroka wî zimanî dîroka me bi xwe ye. Her ziman ji xwe me got nasnameyek e, çandek e, kulturek e, her ziman nûneritiya gelekî dike. Ser vî esasê hanê em dibêjin hemû ziman pîroz in, em nirxê didin hemû zimanan. Em dixwazin ku çi zimanên li cîhanê hene bêne axaftin, bêne vejandin, bêne parastin. Ji lewra her zimanek çandek e. Çi qeysê ziman pir bin ew qeysî kaniya yan jî cobarê şahristaniya mirovahiyê dewlemend û berfireh e. Ser vî esasî çawa em zimanê xelkê pîroz dibînin, ber wê jî em zimanê xwe pîroz dibînin. Em nabên em ji zimanê dîtir çêtir in, tevî ku kultura me û zimanê me û dîroka wî kevn û resen e, lê em dibêjin ji bo yî me pir giring e. Çawa zimanê xelkê ji bo wan nasnama wan ji bo wan giring e, ji bo me jî zimanê me pir bi nirx e, pir giring e. Mayîn û parastina vî zimanî mayîn û parastina me bi xwe ye, têkçûna vî zimanî bêguman têkçûna me bi xwe ye. Em dixwazin di vê beşê hanê divê bêjin her wiha xalên sereke jî ku va min ji wir ser depê nivîsîne em ê dîsakê bînin bîra hevdu da ku em derbasî beşê rêzimaniyê ca bibin. Di vî beşê hanê de me gotibû ziman ji afirandina mejiyê mirov e. Ziman ji afirandina mejiyê mirov e. Yanî ziman ne wek diyarî ji tu kesî hatiye ne ji bal xwedanan ne yanî Ne bê ku mejiyê mirovan biêşe, ziman pêwîstiyek bû ji bo yê civakê. Civak pê jiyana xwe xweş kir, hêsan kir, xwe ji qonaxekê xist qonaxeke dîtir de. Ziman ji bo yê mirovan giring e û ji bo yê civakê bi giştî jî giring e. Bêyî ziman mirov nabe mirov û civak jî nabe civak. Di do me got ziman daneheva civakê ya hişmendî, sincî, hîs, raman û nasnameyî ye. Yanî ew zimanê hanê çima em bibêjin îro ro gelek ziman hene ji ber ku her zimanek bi hest û vîna û ramana civakekê derketiye ne ji xwe ber ziman çêbûne. Heger ziman bi afirandina yek mejî baya yan jî diyariyek ji ba hineka bana em ê tev wek mirov bi zimanekî biaxiviyana. Lê her civakek îro ro temsîla xwe dike bi zimanê xwe. Çima? Ji ber ew zimanê hanê wê afirandiye. Pêwîstiyek bû, pêdiviyek bû ku îro ro çawa mirov tiştan diafirînin ji bo jiyana xwe xweş bikin, hêsan bikin, xwe bi pêş bixînin, ew wilo jî her civakekê jî zimanek ji xwe re afirand ku pê ji hevdu tê bigihêjin. Li ser wî esasê hanê ew civak li hevdu kom dibe û dimîne civak. Bêyî wî civak ji xwe ji hev dike û bê nasname dibîne. Ziman bi hindamên hiş, aqil, hest, zanyarî, vîn û têgihiştinê, têgihiştin bîr û bîrê ve girêdayî ye. Yanî bêyî wek me got têkiliyeke xurt di navbera ziman û hest de heye, ziman û bîrê ve heye, ziman û zanyariyê ve heye. Bêyî van endaman tevan tenê ku tu biaxive ew ê axaftina te tewşomewşo bin, bêwate bin. Pêşî tê bihizire, tê raman bibe, tê hest bi tiştekî bike. Ser vî esasê hanê ew axaftinên ku te derdixe, dikare bêje bû axaftin carê, bû ziman. Yana belkî dengên bêwate vana, dengên ku temsîla tişkî nake, nûneritiya tişkî nake, bê tu hest dernakeve, bê bê tu raman bin. Yanî carna te dî hin diaxivin mere bê îştixaliyê vala dibêjin. Li ser vî esasî axaftin girêdayî bi van xala giş a bi. Bi hevdu ve dikevin têkiliyê û hemahengekê de bi hev re ziman çêdibe. Zimanê kurdî zimanê herî kevnar e li ser xaka Mezopotamya û bingeha zimanê arî ye. Ji xwe wek me got gelê kurd ne gelekî koçbar e, gelekî ku ji kevnahiya dîrokê û reseniya dîrokê ve wekû dîroknas û şûnwarnas teqez dikin ku li ser vê xaka hanê evî gelî jiyan kiriye. Û ev ziman, ziman û şoreşa ziman û şoreşa neolotîkê bi pêş xistiye û bûye bingeh. Ji hemû zimanên arî yan ê hind û ewropî ku tevan jê paşê şax vedane. Yanî bêjeyên kurdî ya heya roja îro ku pê daxivin hê ji vedigerin ew bêjeyên berê ê arî, ên evestayî, ew bêjeyên berê kevnar heya roja îro di zimanê me de jîndar in. Ev yek di do jî bêjeyên me heya roja îro jî tu bigere di zimanên hind û ewropî de di van zimanan teva de jî bêjeyê kurdî tê peyda bike. Ser vî esasê hanê me beşek bi dawî kir, niha em dê herin beşê rêzimaniyê. Rêziman ji bo her zimanî giring e. Çi zimanê ku heye felsefeyeke, felsefeyeke jiyanî ye, rêz, rêz û rêçikin axaftina wî heye, nivîsandina wî heye. Bê rêziman, ziman lawaz dibin, qels dibin, tenê bi axaftinê Ziman ber û mirinê ve diçe, lawaz dibin. Ziman kengî wek me got tedî zimanê nivîsê heye û zimanê axaftinê heye. Zimanê axaftinê ew zimanê ku dikaribe zimanê nivîsê di riya wî re ti rêz û rêçikên wî zimanê hanê nas dike, ti ti nivîsê çawa gerek bê axaftin, çawa gerek bê nivîsandin, gotinê wî rêzimanê wî çi ne. Ev gotinana çi karî dikin di vê hevokê de yanî axaftin giştik ji xwe hevok in, gotin in bi vî rengê hanê li ser rastiyekê kava goti biaxive vî rengê hanê ew zimanê han zelal dibe, xweşik dibe, qeşeng dibe, tê fêmkirin, dibe zimanê perwerdê ne ji rêzimana va wek me got ziman wê ber bi mirinê ve çûbana. Ev yek û dido jî her zimanek xweseriya wî heye. Nabe ku ez rêzimanên zimanê erebî bînim û ez fêrî zarokê Kurda bikim bê werin li ser vî esasê hanê fêr bibin yan jî perwerde bibin. Na dîroka vî zimanî heye, malbateke vî zimanî heye, rêzimanên vî zimanî heye, her zimanek kesayetiyeke ser bi xwe ye. Ji bo wilo rêzimana me jî ji hundirê zimanê me derketiye, çawa bav û bapîrê me axivîne li ser wê lêkolîn hatine kirin. Zanyarên Kurdî, zimanzanên Kurdî wekû Celadet Bedirxan û Qenatê Kurdo û Reşîdê Kurd û gelek Osman Sebrî gelek li ser vî esasî xebitîne ku karibin tiştekî ji vî zimanê hanê re bikin, vî zimanî biparêzin di riya danîna rêzimanekê jê re. Niha em ê derbasî beşê rêzimaniyê bibin bi dergeha navdêran. Yanî di dergeha navdêran de Em ê derbasî beşê rêzimaniyê bibin ji lewra çi peyva ku em biaxivin yan jî wê lêker be yan wê navdêr be yan jî alav be bi giştî. Lê beşa herî berfireh, beşa herî mezin ji xwe navdêr in. Ji ber çi tiştê li ber çavê mirov, çi tiştê ku mirov dît, çi tiştê ku pê hest kir navek jêr danî. Yanî di ser vî esasê anê ji xwe ziman çêbû. Wek me got pêwîstiyek bû, pêdiviyek bû, her tişt heye pêwîst e ku ez navekî lê bikim. Ji ber vê yekê piraniya peyvan dibin nav navdêr. Ser vî esasî em ê derbasî navdêran bibin, em ê navdêran nas bikin, navdêr çi ne, çi karî dikin di hevokê de û çawa tên dabeş kirin. Baş xwendekarên hêja, wek me got em ê ca derbasî beşê rêzimaniyê bibin û me behs kir bê çiqasî rêziman ji bo zimanekî giring e. Çi zimanê heye xweser e bi xwe bi rêzimaniya xwe, rêzimaniya wî ji nava wî ji felsefa wî hatiye û çi qeyse ew ziman di wek bêjî di moxil û safoka bêjî rêzimaniyê re derbas bibe ew ziman qeşeng dibe, xweşik dibe, zelal dibe, resen dibe û mayînde dimîne. Beşekî herî sereke ye, beşekî herî berfireh e di nava rêzimaniyê de ew jî beşê navdêr e. Navdêr li ser esasê ku çawa em bêjeyan cûr bi cûr bikin. Yanî di kurdî de çi axaftina ku em bikin, çi bêjeya ku derkeve tê te dabeşkirin. Yanî ev bêje gelo navdêr e, gelo cînav e, Gelo lêker e, gelo hevalkar e, hevalnav e yanî her bêjeyek wek em bibêjin ev însanê hanê, ev mirovê hanê kî ye, çi karî dike. Di hundirê hevokê de dema ku ez bixwazim dahûrandinekê bikim, pêwîst ez nas bikim ev peyv kî ye, ev peyve yanî çi ye ji nav peyva û di hundirê vê hevokê de jî çi karî dike. Ser vî esasê hanê Cûreyek ji cûreyên peyva li ba me navdêr e. Wek me got hemû heyînên li ber çavê mirov, Hemû heyînên ku mirov bi destê xwe jî afirandin, her tiştê ku mirov di serê xwe de bawer kir ku heye, pê hest kir, navek lê kir û jê re navek danî. Baş e, navdêr tenê têra axaftinê dikin? Na. Yanî pêwîst e lêker jî hebin. Yanî nav hene, ez di riya wan re hevokekê ji te re dibêjim, lê kiryarek jî heye. Ew peyvên ku kiryar û liv û tevgerê di hevokê diyar dikin, ewana dibin beşê lêkeran. Çi peyva ku kirin û tevger û hest û bizavekê diyar kir di nava hevokê de û dibe lêker, çi peyva ku ji bo heyînekê dibe nav wek çawa her mirovek navêkî wî heye, her heyînek jî navekî xwe heye. Ser vî esasê hanê em dibêjin beşê herî mezin di axaftina me de ya rojane ya nivîsê yanî çi zimanê heye beşê ku herî mezin tê de navdêr e. Dema ku te navdêrên zimanekî nas kir, hema bêje te ew ziman tev di nas kir, wekû têgihin yanî. Ser vî esasê anî em ê bêjin çi ne? Navdêr ew peyvên ku heyînekê bi me didin nasîn. Peyvên watedar in û heyînekê bi me didin nasîn. Navdêr ew peyvên watedar in, ji xwe bi mane ne, bi wate ne, her peyvek Her navek wateya tiştekî ye. Peyvên watedar in û heyînekê bi me didin nasîn. Di riya wî navê hanê re ez wê heyînê nas dikim. Çawa ew nav tê gotin, ew heyîn yekser tê ber çavê min. Çawa ew nav tê gotin, di hiş û ramanê min de sûretê yan baweriya wî tiştê hanê çêdibe. Wek çawa her kesek navekî wî heye, Her heyînek jî navekî xwe heye. Ev navana gelo di hundirê hevokê de ji bilî ku nav bi min didin diyarkirin. Dema ku ne tenê wek peyv ez lê binerim. Wek peyv temam peyveke heyînekê bi min didin nasîn navê wê heyîna hanê. Lê di hundirê hevokê de navok çi ye? Hinek bêje ne bi hevdû re cawateyekê didin. Yanî Îşê min di wir de nema ji wateya wê peyvê tenê ye. Ew peyv ne tenê hatî ji bo wateya xwe tenê ji min re bêje. Bi hevdû re hevok wateyek da min. Baş e di hundirê wê hevoka hanê de gelo tenê ew peyva navdêr tê ji bo wê wateyê ji min re diyar bike yan jî erkên xwe hene. Bêguman peyva navdêr di hundirê hevokê de ji bilî wateya ku dide bi erkekî jî radibe. Gelo ew erkana çi ne? Yanî peyva Navdêr dikare bi çi erkan rabe di hundirê hevokê de? Erkê navdêran di hevokê de yek kirde. Kirde çi ye? Kirde ji xwe ew hêmana ku kirina kar radike ser milê xwe. Kirde ew hêmana ku kirina kar radike ser milê xwe. Anku ew peyva ku bi kar radibe. Kirde ye, karek kiriye. Ji ber vê yekê jê dijin kirde, ê ku kiriye. Ha ha. Navdêr, dêmek navdêr Ji bilî ku wateya bêjeyekê ye, lê dema ku dikeve hevokê de dikare karekî jî bike. Yanî di hundirê hevokê de dibe hêmanek ji hêmanên hevokê ji bilî ku cûreyek ji cûreyê peyvayê. Em dibêjin wê çaxê dema ku em hevokê dahurînin ev peyv navdêr e li gorî cûrê peyva, her wiha ev peyv kirde ye li gorî hêmanên hevokê. Mînak. Şagirtan waneya zimanê Kurdî bir. Şagirtan waneya zimanê Kurdî bir. Di vir de kirde kî ye ê ku bi kar rabûye. Ji xwe karê me birin yan jî stendina waneyê ye. Wane ji xwe ew kar bi serê wê hat dêmek ê ku bi karê birinê bir, birina wê derzê bir yan wê waneyê bir kî ne? Şagirt in. Dêmek di vir de şagird di vir de wek cûrê peyvan navdêr e. Her wiha li gorî hêmanên hevokê jî kiride ye. Heman xwendekarên hêja dêmek navdêr yek ji karên wî yan erkên wî di hevokê de dikare bibe kirde, bi kar rabe. Ji bilî vê ji bilî vê dikare bibe birêser. Peyva navdêr di hundirê hevokê de ji bilî kirina kar car car kar bi serê wê tê. Wek me got çawa pênasa kirde heye pênasa birêserê jî heye. Birêser çi ye? Ew peyva ku kirina kar bi serê wê tê. Kar bi serê wê tê ji bo lo dibe birêser yanî kar çûye ser wî bi serî wî hatiye. Ew hêmana yan jî peyva ku kirina kar bi serê wê hatiye. Ew hêmana, ew peyva ku kirina kar bi serê wê hatiye. Mînak ez bibêjim min pirtûk xwend. Min pirtûk xwend. Peyva pirtûkê di vir de çi ye? Navdêr e, navê heyînekê ye. Baş e. Karê xwendinê bi serê kê hatiye gelo di vê hevokê de? Bi serê pirtûkê hatiye. Kî hat xwendin? Çi hat xwendin? Pirtûk hat xwendin. Ji bo wê pirtûk hem navdêr e hem jî birêser e. Temam. Demek heya niha me nas kir ku navdêr dikarin bi du erkan rabin di hevokê de. Erkê kirina kar her wiha erkê ku kar bi serê wî dibe. Ji bilî vê kiro kare bi tu erkên di rabe belê. Peyva navdêr dikare bibe hevalkar. Sisê hevalkar. Peyva hevalkar çi ye? Ew hêmanên ku kar bêtir ji me re zelal dikin. Kengî bûye, çawa bûye, çendî bûye, di çi rewşê de bûye. Demek ew hevalkar wî wî tiştê hanê ji me re zelal dike. Ew hêmanên ku çawaniya kirina kar yan jî lêker ji me diyar dike. Çi hêmana ku çawaniya kirina kar dema wî be, cihê wî be, çawaniya wî be, çendaniya wî be ji me re diyar bike, em jê re dibêjin heval kar. Demek navdêr car car di hevokê de dibe heval kar. Wek ez bibêjim ez çûm dibistanê. Temam. Ez çûm dibistanê. Lê ker û karek hatiye kirin di vê hevokê de çi ye? Çûnê ye. Çûna min li ku bû? Yanî cihê kirina kar ku bû? Dibistan e. Dibistan ji xwe navdêr e. Navdêr e. Di vir de peyva dibistan wek hêmanê hevokê Ne bi kirina kar rabûye û ne kar bi serê wê jî hatiye lê tenê cihê kar diyar kiriye ji ber yanî ji min bêtir zelal kir bê ew karaya li ku bû cihê kar diyar kir ji ber vê yekê heval kar e. Temam xwendekarên hêja demek me nas kir. Navdêr çi ne? Navdêr watedar in yan na? Navdêr bi çi erkî radibin di hevokê de? Me got dibin kirde, dibin birêser û dibin hevalkar. Niha em nas bikin navdêr çawa têne dabeşkirin, li ser çi esasî têne dabeşkirin, cûreyên navdêran gelo. Çi ne? Te dîma got çi navdêrê heye, navê heyînekê bi xwe ye. Baş e li gorî taybetmendiya heyînan navdêr car car tên dabeşkirin. Yek, li gorî li gorî taybetmendiya heyînan. Çawa? Çi navê ku heye navê heyînekê ye. Ew heyînana li ser esasê taybetmendiya wan nav têne dabeşkirin. Dibin du cûre. Li gorî taybetmendiya heyîna nav dibin du cûre. Yek navên taybet Navên taybet yan jî serenav. Navê taybet yan jî serenav çi ne? Dema ku ez mînakeke ji wer deynim. Ez Hesen im. Ji bajarê Amûdê me. Mînak me nivîsî ez Hesen im, ez ji bajarê Amûdê me. Em ê baldar bin ser van her du bêjeyan yan jî navan. Navê Hesen û navê Amûd. Navê Hesen ji me re diyar kir heyînek, kesek bi navê Hesen. Ew navaya xweser bi wî ye, taybet bi wî ye. Amûdê, navê bajarekî ye. Dema ku ez dibêjim Amûdê dêmek ew bajar bi xwe ye, ew nav taybet bi wî bajarê hanê ye, ne bajarekî dîtir e. Çawa her mirov navekî xwe heye, her bajar jî navekî xwe heye, ev heyîna hanî navê wê bi xwe ye, dêmek ew nav dibe navekî taybet. Madam ev nav ê vê heyînê tenê ye, ji bilî wê ji heyîneke dîtir re nayê gotin, dêmek ew nav navekî taybet e bi wê heyîna hanî. Her dem di hundirê hevokê de navê taybet çawa tên nivîsandin? Bi tîpên mezin têne nivîsandin. Bala me lê be tîpa Hesen, tîpa H, tîpa A di Amûdê de me mezin nivîsî. Dêmek navê taybet çi ne? Ew navên ku taybet bi heyînekê bi xwe ne. Navê çemekî be, navê dibistanekê be, Navê çiyayekî be, çi heyîna ku heye, madam ew nav ê wê bi xwe ye, dêmek navekî taybet e, serenav e û di hundirê hevokê de bi tîpên mezin têne nivîsandin. Li gorî taybetmendiyê heyînan me got dibin serenav yan jî navê taybet di do navên giştî. Navên giştî yan jî hevenav. Navên giştî yan jî hevenav. Em bibêjin ez mînak ez li dibistana Şerefxanê Bedlîsî dixebitin. Baş. Li vê hevoka hanê baldar bin. Me nivîsî ez li dibistana Şerefxanê Bedlîsî dixebitim. Di vir de navdêrên bi me derbas bûne çi ye? Dibistan, dibistan ji xwe navê heyînekê ye û Şerefxanê Bedlîsî. Dixebitim ji xwe ew lêker e, karê ku tê kirin û ez jî cînavke lê daçeke navdêrê bi me re tenê ev her du cûre ne. Ji xwe ev her du cûreyê navdêran di vê hevokanê de bi me re diyar dibin. Şerefxanê Bedlîsî kesekî xweser e, ev navaya taybet wî bi xwe ye. Ji yekî din re ez nikarim bêjim Şerefxanê Bedlîsî. Dîrokeke wî heye, Ev zimanê hanê, ev navê hanê navî bi xwe ye. Dêmek min çawa kir, min bi tîpên mezin nivîsî navê wî û paşnavê wî. Min tîpê mezin nivîsî ji ber navê wî bi xwe ye, taybet bi wî ye. Li hember wê tîpa navê dibistan, navê dibistan lê baldar bin. Çi dibistana ku heye navê dibistanê. Berî ku navekî taybet jêr hebe, erê çi dibistana heye navê ne Şerefxanê Bedlîsî ye, lê çi dibistana heye wek heyîn jê re dibêjin dibistan. Demek çi navên ku ji heman cûreyê heyînan re bin, Yanî heman cûre ye, ew heyîne lê ne navê wê nî taybet, navê bi giştî. Yanî ji hemû dibistanan re em dibêjin dibistan. Ji hemû çeman re em dibêjin çem. Ji hemû çiyayan re em dibêjin çiya. Lê paşî navê wî nî taybet diyar dibe, e diyar dibe. Her heyînek navê xwe yê taybet heye, e. Bes navê ku ji hemû heyînên di heman cûreyî de tê bikaranîn em jêr dibêjin Navên giştî em pênasa wê deynin. Me got navên giştî çi ne? Ew navên ku ji heman heyînan re tê bikaranîn. Navên ku ji heyînên ji heman cûreyî re têne bikaranîn. Çi navê ku ji heyînên ji heman cûreyî bin, em jê re dibêjin navekî giştî. Yanî ji wan gişa re, ji wan teva re ew nav tê gotin. Navê pirtûkê be, ji hemû pirtûkan re em dibêjin pirtûk. Navê dibistana be, ji hemû dibistanan re em dibêjin dibistan. Navê saziyan be, em ji hemû saziyan re dibêjin sazî. Demek nav li gorî Taybetmendiyê heyînan dibin du cûre, yek jê serenav e, di do hevenav e yan jî navekî taybet, navekî giştî. Xwendekarên hêja li vê dekê em ê bigihêjin dawiya waneya xwe lê hêj waneya me berdewam e, çawa navdêr têne dabeşkirin. Îro me navdêr nas kirin. Me erkê wan di hevokê de nas kirin û me nas kir ji hêla taybetmendiyê heyînan çawa têne dabeşkirin. Di waneya vê de em ê berdewam bikin bê li ser çi bingehî û çawa hêj navdêr têne dabeşkirin, her beşek ji çi pêk tê. Heya xelekeke din bimîne di xweşiyê de. Rêz û silav. Gelek spas.